Belê, li ser raporta Komîteya Perlemanê Iraqê derbarê şer û pevçûnên artêşa Tirkiye û çekdarên pkk li navçeyên sînorî li Herêma Kurdistanê ku raportek di vê derbarê de belav kiriye, bila ez vê babetê li gel mêvanê xwe Doktor Mihemed Amir akademînas di Rojhilat Nasî û zanistên siyasî de gotûbêj bikim. Doktor hevdema te baş be. Raporta Komîteya Perlemanê Iraqê heta çi radeyekê rastî vekuhest û çawa ev raport tê şirovekirin? Kerem bikin. Silavêt min Nava Xan bo cenabê te û bo bînerêt hêja. Yanî heqîqet berê du heyva heştî heyva şeş Komîteyeka hevbeş ji perlemanê ji hindek endam perlemanê Herêma Kurdistanê û perlemanê Federalê Iraqê seredana deverên nêzîkî hidûdê Tirka kirbîn vî wextî de wek wejîk belav kirî 5 şehîde 5 pêşmerge bi xedir hatin şehîdkirin. Di heqîqet de Hebûna leşkerê Tirkiya li Herêma Kurdistanê ziyaneka mezin e bo xelkê deverê. Ev devera henê ziyanê dibînitin ziyanê nûkeyî, bo nimûne xelk wê direvitin. Wexta em behsa xelkê jî dikîn ev e ew xelk e, ew ê enfal bi serê wan a hatî, ew ê çendîn cara gundê wan a xirab bîn. Bes her û her ew israr hebîne mala xwe dubare ava bikin ve. Nûke carekî tirêj encamê bombarana Leşkerê Tirka ji bombaranê firokeyên Tirka ev devera henê carekî tirê wê wê têt sotinê nêzîkî 50,000 donemê ax daristana yê çiyayê hatîn sotinê ji encamê bombaranên bombaranên Tirkî we hema Heman wext de jî hewleke bo têkdana seqamgîriya Herêma Kurdistanê û hewleke jî bo ku xelkê Herêma Kurdistanê nevegerit warê xwe ava bikit û gundên Herêma Kurdistanê li şîna ku bibin jêderê kar bibin jêderê bêkariyê yê betalê. Çiyayên Kurdistanê şîna bibin jêderek bo geştûguzara Kurdistanê, çiyayên Kurdistanê wê tên xirabkirinê, li beramber de geştûguzarî gundê di Bakurê Kurdistanê ku hikûmeta Tirkiya jê sûdmend e. Li beraber de gund Li Tirkiya, li çiyayên Tirkiya çi vêca Bakurê Kurdistanê bid yan jî nav Tirka bi xwe wê bî jêderekê Girîngê abûra Tirka. Evê arîşa mezin a ku Herêma Kurdistanê du fakerê serekî pişt in. Êk jê hikûmeta Tirk a bi xwe ye, du pkk. Pkk şîna ku yan jî şer temamen wê li Tirkiya bi ca çi li Bakurê Kurdistanê bit yan nav Tirka bi xwe bitin, şer wê rawestandî, li beramber de şerê şerî li kî vedikitin, neseqamgiriyê li kî vedikitin, êk li Herêma Kurdistanê, du li Rojavayê Kurdistanê. Wate van her du parçeyê gawdanên navdewletî derfetek bo Kurda înaye pêş. Şer hatiye veguhastin pkk li Bakurê Kurdistanê, li çiyayên Cûdî, li Gabar, van mintiqeyên çiyayiyên ku ez heqîqet wê nêgerayim çend asê ne, van çiyayên asê şerî lê nakirin, beramberî hindê de tê çi têrkê şer dikin. Baş doktor te destpêka axaftina xwe de te got ji ber berdewamiya şer û pevçûnên pkk û artêşa Tirkiye û topbarankirina Artêşa Tirkiyê ji navçeyên sînorî re li Herêma Kurdistanê ziyanek mezin digihîne xelkên Herêma Kurdistanê. Baş yanî li hember kiryarên PKK û hebûna em bêjin artêşa Tirkiyê li navçeyên sînorî û topbarankirina wê çi ji hikûmeta Iraqê tê xwestin li hember kiryar û hebûna artêşa Tirkiyê û PKK? Destê te xweş Lava Xan. Eve bî min gotî te hokarên heyîna Tirka yan jî du fakterê pişt raweste. Yek jî pkk ye, me piçekê behsê kir ka çawa pkk li Bakurê Kurdistanê şerî nakitin, şerî li Başûrê Kurdistanê dikir, şerî Rojhelatê Kurdistanê dikir. Hokarê duyê Heqîqet hikûmeta Iraqê ye rê didin hikûmeta Tirkiya ku ertêşê wê û bingehê wê leşkerî bikevin nav Iraqê de. Li salê heştiyê hikûmeta Iraqê. Komeka rêkeftina, tebîî rêkeftina 83 ew e ya girîng, ev ê dîtirê hemiyê ser hatîn avakirinê. Rê did leşkerê leşkerê Tirkiya ku xaka Iraqê dabezînin, nê derbas bibin. Mixabin piştî 2003 yan jî ke van dibêjin Iraqa dî, Herêma Kurdistanê û Perlemanê Hikûmet Perlemanê Herêma Kurdistanê her jî derfet bi dest ve înan ku ela esas ev e êtir wekî dibêjin demek nî serdemek nî li Iraqê dest pê kir û Perlemanê Hikûmet Perlemanê Kurdistanê daxwaz kir hêzên Tirkiya ji Herêma Kurdistanê xwe vekêşin. Wek hat çaverêkirin ku hikûmeta Iraqê jî heman pêngavê pavêjitin. Belam mixabin hikûmeta Iraqê li ser dema serok sê çar serokwezîra yanî bigire ji Ceferî ve heta Ebadî, Malikî hikûmeta nûke jî yanî rast e hikûmeta Iraqê ya nûke ew desthilate nîne rastî ew wek Wekî dibêjin pititir wez'ê navxweyê Iraqê ve û şêwê pêkhata hikûmeta Iraqê û perlemanê Iraqê ve girêdayiye. Bes van hikûmetên Iraqê çûn carek dîtirê ew rêkeftinên Saddam Hisênî û rijêma Be'siya li gel hikûmeta Tirka îmza kirîn carek dîtirê ev şîna ku piştevaniya hikûmeta Kurdistanê bikin, piştevaniya perleman Biryara Perlemanê Kurdistanê bikin ku diviyaya hêzên Tirka xwe ji Herêma Kurdistanê û xwe ji Iraqê vekêşin, çu carek dî tirê ev rêkeftinê tenê Bibûre ez ê axaftina te birim doktor, yanî li gor axaftina te hikûmeta Iraqê, artêşa Iraqê heta niha bi cidî bi erkê xwe re nebûye ji bo derxistina pkk li navçeyên sînorê li Herêma Kurdistanê. Lava xwe tu gelek durist tê gehiştî, ne bes bi erkê xwe ne rabiye, tenanet harîkar e. Yanî wext Sedam Hisênî rijêma Be'sî ya berî nûke, komeka ya rêkeftinê digel hikûmeta Tirka îmza kirî ku rê bidit leşkerê Tirka derbasî xaka Iraqê bin. Hikûmetên Iraqê nûke wê çûyîn carek dîtirê, yanî Bulend digel Malikî, Ce'ferî şeş heyv serdema xwe ya berwext da. Ebadî gel şazdehî Oktoberê çûn carek dîtirê ev rêkeftinê tenê digel hikûmeta Tirka nî kirin ve. Ji rexê dîtirê ve jî tê hey pkk şer şer û ewa ew dibêj tê xebat carê ez gengeşê ser hindê nakim. Temamen wê Bakurê Kurdistanê û Tirkiya rawestandî digel Tirka pêk ve vî şerê xwe vediguhêzin vediguhêzin herê ne ku vediguhêzin çiku şer nîne da veguhêzin yanî ew şerê xwe neqil nakin ewana şer li Tirka nîne tên şerê difiroşin Herêma Kurdistanê seqamgîriya Herêma Kurdistanê wate cara wê jî ew e êk başiya hatina lijna perlemaniya Iraqê ev e bûye ku mesûliyeta xwe bizanin du heqîqet raporta wê hem min dema we keremkirî xwendî min guhdariyê Guhdarî kir. Hem jî min hindek dezgahên ragihandinê da ji kurtiyek ji raporta wan dît. Mixabin îmcar îşaret nedaye hindê ku hikûmeta Iraqê divêt wa perlemanê Iraqê divêt mîna perlemanê Herêma Kurdistanê ji hikûmeta Tirka daxwaz bikin wa Tirkiya bêxin bin fişarê ku Tirkiya xwe ji Herêma Kurdistanê vekêşe. Cara duyê divêt pkk bêt sinordarkirin. Mixabin ez di wextê nûke de Cara vê carê nabînim ku danûstandinê digel serkirdayetiya pkk yan jî seranê pkk pêdkirinê ku vê êş û azarê ku xelkê Enfal Lîbya van gundên hinde cara çendîn cara hatîn sotin hin çendîn cara hatîn bombaran kirin xelkeke bax û bîstanê xwe yên çandîn Tirk û pkk pêk ve wê agirî derdinê wê şewitînin tun yanî Gawdan muheyya nîne tu digel seranê pkk baxivî. Wate divêt heqîqet dengê Kurda çi bi rêka ragihandinê be, çi bi rêka kenalê siyasî be bigehitin ewan pêşmerga yanî ewan kure Kurda ewê ku çek rakirîn ya ji wana ve Kurdayetî û gehiştina miletê Kurd bi armancê xwe, gehiştina miletê Kurd bi êminahiyê di hindê re ye, tu dijatiya Herêma Kurdistanê bikî, tu dijatiya hêlîna Kurda bikî, tu hewl bidî ew derfeta ku Rojavayê Kurdistanê hatî têk biçî. Divêt yanî layenê Kurdî çi Rojavayê Kurdistanê be û çi jî ki li Başûrê Kurdistanê be hewl bidin xwe bigehînin van pêşmerga. Ev ê tenê piraniya wan a Ez dixwazim nerîna te ji rûyê siyasî ve jî bizanibim derbarî hebûna pkk li Herêma Kurdistanê û şerê wê li gel artêşa Tirkiyê. Li wan navçeyên sînorî wekû te got jî te got bi tenê em bêjin sivîl baca herî mezin dide û ziyan digihê xelkên Herêma Kurdistanê. Ji rûyê siyasî ve hebûna PKK li Herêma Kurdistanê çi ziyan bi Herêma Kurdistanê bi xwe gihandiye Doktor? Enê zanî yekem carek ez ez piçekê tu derfetê bidî min ez babetê berfireh bikim. Ji encamê milmilanêt navdewletî evê ku nûke ser rêk û rêbara heyn babetê pêk pêkve girêdana Çîn û Ewropa babetê fişa hisara li ser Îranê evê tenê hemî pirsên navdewletî ne. Pirsêt rêk û rêbara ne ku ji bilî wizey Rojhelata Naverast pêgehekê gelek giring yê pêkvegirêdana cîhanê wê heye. Ev rêk û rêbarê tenê ya çi rêk û rêbarên Çîniya bin bo ew Sîniya bin bo Ewropa, çi jî rêk û rê ew rêk û rêbar bin ew ê digot vê Em Emrîka divêtin rêk û rêbar bikevin wan welatan, nekevin Îranê û Çîn babêjîn azad bidin. Ev rêk û rêbarên tenê hemî dumahiyê diryana wan a digehitin Herêma Kurdistanê û ji Herêma Kurdistanê bo Başûrê bo bo Rojavayê Kurdistanê. Wate girîngiya Rojavayê Kurdistanê û girîngiya Herêma Kurdistanê heqîqet rehendekê xwe yê hey pirseka siyaseta navdewletî ve, ne tenha pirseka siyaseta navdewletî ve, pirsa sîstemê cîhaniyê navdewletî, Çîn metirsiye ser sîstemê yekcemserî yekqutbiya Emrîka, şerekê sarê berev şerekê germ peyda dibin. Herêma Kurdistanê û Rojavayê Rojavayê Kurdistanê dikevin ser van rêk û rêbara. Ji ber hindê civaka navdewletî gelek hewl didin Herêma Kurdistanê seqamgîr bin. Çunke rêk û rêbar wextê dikevin cihekê mesleheta xelkekê rêk û rêbarê xelkekê bikevin Welatekê, bikevin bajêrekê, bikevin gundekê, ev e ew xelk hemî hez dikin ew gunde yan ew ware, ew welate seqamgîr bidin. Pkk we ew ê ku mifadar in ji heyîna pkk, taybet Cumhuriya Îslamî ya Îranî. Ev ê tenê hewl didin Herêma Kurdistanê, seqamgîriya Herêma Kurdistanê têk bidin da ku ev rêk û rêbarê tenê navdewletî nekevin Herêma Kurdistanê we ji Herêma Kurdistanê jî bo Rojavayê tebîî bo Rojavayê Kurdistanê berev deryayê be. Ev e zanî pirsiyareka gelek giring bî min hewl da ez gelek kurt bidim. Wate yanî Beramber da te derfetek wê bo Kurda dêtin rêk û rêbarên cîhanî bikevin Rojavayê Kurdistanê û bikevin Başûrê Kurdistanê. Eva hemî ni'metek e her wekû tu deryayekê bînî bi Kurdistanê ve girê bidî. Her kesê dijatiya Vî pêgehê henê bikin, hewl bidin Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê neseqamgîr bin yan jî bikevin bin kontrola Îranê û dostên Îranê de. Em ji vê nekîn hikûmeta Sûrî jî hikûmeteka dosta Îranê ye. Her kesekî hewl bidin seqamgîriya van her du Parçet Kurdistanê têk bide tenanet xizmeta xizmeta nahezên Kurdayetiyê dikete. Hate yanî pisyara te ya duê mirovî neçar dike dibêje Iraq perlemanê Iraqê şandê wan a yê hatî we tu nuke raporta wan a ketî gelek girîng bî ser hindê rast e wê ser hindê rawestayî neyasabûna heyîna hêzên PKK Ê Herêma Kurdistanê. Ev e rast e, ne qanûnî ye, ne yasa, ne yasayî ye, çi qanûn pê nîne. Bes di heman şêwe li beramberî wê de Iraqê heyîna hêzên Tirkî li Herêma Kurdistanê yan jî li Iraqê yasa, yasayê pê heye. Îtîfaqeke navdewletî. Divêt yekem car Perlemanê Iraqê fişarê bêxe ser hikûmeta Iraqê û hikûmeta Iraqê Belê doktor. Carê vê rêkeftinê eger ruxsetê bidî min xwina xwe xilas bikim xwe Iraq ji vê rêkeftinê derêxit û ew ca fişarê bi rêka civatên navdewletî, rêka Komkara Erebî û rêka babêjîn Umma Mutehîde yan Netewên Yekgirtî hemî pêk ve fişarê bîne ser PKK û ji texekê dîtirê ve jî. Zor spas. PKK'ê neçar bike ku vê neseqamgîriyê neyêxin nav Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê. Belê, zor spas ji bo akademînas di rojhilatnasî û zanistên siyasî de Doktor Mihemed Amir îro di mêvanê me bû li ser vê mijarê zor spas li ser amadebûna te.